Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê pêşengeha cil û bergên Kurdî, Erebî û Siryanî bi rê ve çû. Birêvebira Çand û Hunerê ya Hesekê Efaf Hesekê ji Rûdaw re ragihand ku mebesta wan ji vê pêşangehê nasandina çand û kultûra Kurdî ye. Bi taybetî di dema borî de çanda Kurdî ji aliyê Partiya Be'es ve li Sûriyeyê dihate qedexekirin. Her wiha got jî ev derfeteke da ku xelkê navçeyê ji çand û kultûra xwe ji hev fêm bikin. Pêşengeha me ser dirûşmeya çand dengê ji mêj de ye û vedenga nûjen e. Yanî tiştê ku berê ji me hatibû çewsandin, ji me hatibû windakirin, îro bi hemê gelê vê dekê yên kantona Hesekê bi kurdê xwe, bi erebê xwe, siryanê xwe, aşûrê xwe, şerkesê xwe, çeçanê xwe îro bi hemê filklorê xwe yên ku di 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 ji berê de ku bi kar tanîn li dihatin li xwe dikirin, me dixwest em vê pêşengehê wek çanda gelan çawa hatibû windakirin, îro di vê meredê de gelek tiştên gelkîn pêwîst bandor li gelê me hatibû kirin, îro di vê pêşengehê de hat.